ججن واته کنو کیف خوشی لقربانیین ارتجا ششی سباته لیازده پارێزگە هم به دلک شکستی پێشوازیە لە جەژنا ڕەمەزانê dikin. Ev bajarekî konteynerê li navçeya Batalgaziya Melatiyê. Necibeya 72 salî bi du zarokên xwe di vê konteynerê de dijî. Ew îsal sed xweziyan li cejnên caran dike. Tatlı yaparsın, her şeyi Li gor min cejin nîne, dilê min dişewita, berê gelekî xweş bû. Me şêranî û her tişt çêtkirin. Me şekur û gulav digirt. Lê niha tiştek nîne, dilê me dişewita. Coş û kelecana zarokên li vê derê lawaz û li vû tevgera wan kêm e. Mezin jî hîn bi tirs û xofa kêliyên ertejê dijîn. Ya bak prova işte. Geçirici. Başka çaresi yok. Buruk bir bayram olacak. جەژنە لێ ئەم شکستینە هینا ژی ترسە عەردهەژێ لە جەمە هەیە ئەم هەردوو عەردهەژان ژی دهۆندر دەبوون Piştî ertejê ji 11 parêzgehan bi sed hezaran kes koçber bûne. Ew jî vê cejnê dûr ji malbat û kesûkarên xwe derbas dikin. Biz burada 5 kişi kalırsak bir Em niha li vê derê 5 kes dimînin. Lê keça min li cem keça min a din li Amedê dimîne. Malbata me belav bûye. Eger erteheş nebûya, me dê cejin bi hev re derbas kiriba. Li gorî amarên fermî di ertejên şeşî Sibatê de zêdeyî 50,000 kesan canê xwe ji dest dane. Netewên Yekbûyî dibêje li heremên ertejê yên Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê derdora 1.5 milyon kes bêxanî mane. Ew li bendê ne li kon û konteyneran li malên xwe pêşwaziyê li cejnên nû bikin. Ferdî Sak Rûdaw